Operasyona Hêzên Sûriya Demokratîk û Hevpeymaniya Navdewletî bi serkêşiya Amerîka li Kampa Hol ku kampa DAIŞ'iyan e berdewam dike. Li nava kampê binêrin çi hatiye dîtin, termê jinekê hatiye dîtin. Ew jin bi îşkencê hatiye kuştin. HSD di daxuyaniya xwe de got, di roja çarem a operasyonê de heft çekdarên DAIŞ'ê hatine girtin ku wan kesan plan dikirin li nava kampê bi êrişên terorîstî rabin. Di heman demê de hejmarek çek û teqemeniyên DAIŞ'iyan jî hatine desteserkirin. Keçeke 14 salî ji bajarê Tirbe Spiyê, bajarekî Rojavayê Kurdistanê ye, li herêma Cizîrê ye bêguman, ji 22 rojan ve wenda bûye. Çarenivîsa wê ne diyar e. Dayik dibêje hevalan keça wê birine. Emel Hesen Ramadan diya wê keçikê ye, hûn dibînin dîmenên wê li ser ekranên Rûdawê. Dayika wê ji Rûdawê re got ku keça wê Şîrîn Abdulbarî navê wê ye, berî 22 rojan ji mal derketiye û heta niha wendaye venegeriyaye. Emel Ramadan got, Piştî çend rojan ji diyar nebûna keça wê, kadroyeke PKK serdana mala wan kiriye û jê re gotiye ku keça wê soz daye bibe kadro. Diya Şîrîn Abdulbarî jî dixwaze keça wê vegerînin. Ev dîmenên hûn dibînin dokumentên keça wê ne, defter aîlê ye ji Rûdawê re şandine. Xwest bi riya Rûdawê banga xwe bigihîne berpirsên Rojavayê Kurdistanê ji bo ku wê zarokê vegerînin. Merheba hevalno. Hevalno navê min Emel a, Emel Ramadan. Navê keça min Şêrîn Ebdulbarî ye. Keça min biçûçka hê 14 sal nekirine. Hê dehê bijêr bin 14 sal bikî. Xuya nakî. Ev şixulê 20 roja heye xuya nakî. Yeke kadro hate cem min gote min got so keça te soza xwe kadro daye. Min gotî ez dixwazim keça xwe bibînim got bere xem nakê û ev 20 roja kesî ilmek neda min. Û kesî negot em va keçike û va halo û halo derew gelek derew li min kirin. Gotin em em ê şanî te kin û em ê hêline malê û em ê bidin te re biştexilê tiştek ji va û ez çûme hemû deverê wa kesî tiştek ji min re negot.